Cilê min ê daweta li ser şî ên gihane werin bi hevdû re meyzên. Hûn pê zanin sersal nêzîk bûn û xelk vala ye daweta pê ve çê nakin. Ji ber vê yekê min got kes kirasê xwe nî şî ên pêşî wekin. Min bê hemdî xwe rengê vî kirasî anî lê bi rastî gelekî kêfa min jêr hat û hûn jî nerîna xwe ji min bêjin. Kiras û rê li bejnê tê ê ev çi ye? Ê ev kî ye? Bi rastî li min nedihat jî lê min bi zorê xwe xiste kiras de ji ber ku hûn zanin ez dû can im lê min dixwest ez ji we re daxim. Hûn jî nerîna xwe ser vî kirasê sor bidin min. Ev kirasê talî gelekî kete dilê min de. Piçekî li min fare ye ji ber ku min ne ji xwe re aniye, min diyarî ji hinekan re aniye lê gelekî kêfa min jê re hat. Wek ku ez her tim dibêjim wa niza cil xweşik in niza em keçikê kurde hem taybet xweşik in. Lê ez bawer dikim em cila xweşik dikin em keçê kurdan e çavê xwe belka. Fêkiyê vîdyo periye wa ew jî hat silavekê li we bike. Li vir perî jî nerîna xwe ji we re dibêje kêfa perî ji kiras re hatibû. Ev bûn kirasê min î dawetayê ku min li ser Shein anîne ku di erzaniyê ji bîra nekin û like û commentê xwe ji min re çêbikin û hûn bimên di xêr û xweşiyê de silavê min ji we hemû kare hene kurdno bi xatirê we.